Belê, temaşevanên hêja em ê niha ji we re behsa Eynî Îsa bikin. Eynî Îsa rast e bajarekî yan jî bajarokekî biçûk e lê cihê wê stratejîk gelekî girîng e. Bajarokekî Rojavayê Kurdistanê ye. Em ê niha li ser vê nexşeyê vîdeowolê ji we re nîşan bidin ji bo ku pêşiya çavê we Eynî Îsa Eynî Îsa bêhtir zelal bibe ji ber ku diyar e di rojên bê de jî Em ê gelekî behsa vî bajarokî bikin. Binêrin ev nexşeya Rojavayê Kurdistanê ye. Min gelek caran ji we re gotiye ku Rojavayê Kurdistanê li ser sînor e. Yanî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Sînorekî dûr û dirêj di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de heye. Tenê hinekî behsa vê nexşeyê bikim. Hûn dibînin li koşe li wê derê ev êdî dikeve Başûrê Kurdistanê. Li wê derê Dêrîk e, Dêrîka Hemko ye. Sêmalka û Pêşabûr hûn bêhtir wir nas dikin. Piştre edî em ê werin ser sînor Qamişlo heye, piştre Amûdê heye, li vir Serêkanî heye û di nav di bin destê çekdaran û grûpên tundrew yên murtezeq de ye ku Tirkiye piştgiriya wan dike. Girê Spî heye, Girê Spî li aliyê bakur jê bi Tirkî jê re dibêjin Akçakale. Edî Kobanê heye, Kobanê destê Rêveberiya Xweser de ye. Kurd hukum dikin Kobanê. Êdî piştre Heleb tê, Heleb cî Ezaz û Mezaz û piştre Efrîn tê, Efrîn jî hûn zanin di bin destê çekdaran de. Em ê niha behsa girê girê spî nakin, em ê behsa Eyn Îsa bikin. Binêrin Eyn Îsa tenê 30 kîlometre dûrî sînorê Bakurê Kurdistanê ye, yanî 30 kîlometre dûrî Girê Spî ye. Girê Spî bi erebî jê re dibêjin Til Ebyad, bi tirkî jê re dibêjin Akçakale min got di navbera Girê Spî û Eyn Îsa de tenê 30 kîlometre hene. Girê Eyn Girê Spî di bin destê çekdaran û Tirkiye de ye weke serê kanî. Di navbera Eyn Îsa û Reqa de, Reqa jî demekê paytexta DAIŞ'ê bû, tenê 47 kîlometre hene. Yanî mesafeta di navbera Reqa û Eyn Îsa de gelekî kêm e her wiha di navbera Girê Spî û Eyn Îsa de jî tenê derdora 30 kîlometrî heye. Eyn Îsa di navbera Eyn Îsa û Kobanê de jî 66 kîlometre hene ne mesafeteke gelekî zêde ye. Binêrin ev dever di bin destê hikûmeta Sûrê de ne li Eyn Îsa min doh behs kir îro dîsa dibêjim derdora Eyn Îsa û Eyn Îsa Çar pênc hêz hene, mesela hêzê Tirkiye hene, hêzên çekdarên opozisyona Sûriyê hene ku nav xwe dikin Artêşa Niştimanî ya Sûriyê, hêzên YPG, hêzên hêzên Sûriya Demokratîk hene, her wiha hêzên hikûmeta Sûriyê hene û hinek navendên serbazî yên Artêşa Rûsî jî li wê derê hene. Tirkiye û çekdar bi her awahî dixwazin niha Eyn Îsa bixine bin kontrola xwe. Çima? Ji ber ku eger Eyn Îsa bikeve bin destê Tirkiye û çekdaran, hesab bikin ku girêdana di navbera Cezîra Rojavayê Kurdistanê û herêma Kobanê de qut dibe. Ji xwe re hesab bikin. Tirkiye û çekdar dixwazin vê deverê hemû têxin bin kontrola xwe. Eger ev dever kete bin kontrola hêzên Tirkiye û çekdaran, êdî qut dibe yanî. Êdî di navbera Kobanê û Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê û Dêrîkê heta ro başûrê Kurdistanê de jî qutbûnek çêdibe dikeve bin destê çekdaran. Riya Rodko di vir re diçe, niha rêya Rodko di bin destê hêzên yanî 100% ne di bin destê Tirkiye û çekdaran de ye lê rêya Rodko xeter e. Yanî du sê kîlometran hêzên çekdar yên Tirkiye girêdayî Tirkiye dûrî Rodko ne ji ber vê yekê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û YPG dibêje em Eyn Îsa teslîmî Tirkiye û çekdaran nakin. Rûs çi dibêjin? Rûs dibêjin werin em li hev bikin ser vê meselê. Eyn Îsa teslîmî hikûmeta Sûriyê bikin. Çima? Ev ev li gorî teoriya li gorî daxwaza Rûsan e. Dibêjin eger em Eyn Îsa teslîmî hikûmeta Sûriyê bikin, Tirkiye jî razî dibe, Tirkiye êriş nake. Yanî eger Eyn Îsa kete bin destê hikûmeta Sûrî wê Tirkiye xwe dûr bixîne lê baweriya HSD û YPG vê yekê naye. Dibêje em Eyn Îsa radestê hikûmeta Sûrî nakin ji ber ku li wê derê bi vî awahî ne hesan e yanî nerhet e. Ku em bibêjin ji hikûmeta Sûrî re bibêjin kerem ke were Eyn Îsa em teslîmî te bikin. Rûsya Tirkiye tim Yanî weke tehdîdekê li ser Kurdan dihesibînin, dibêjin eger hûn Eyn Îsa radestî hikûmeta Sûriyê nekin, îhtîmaleke mezin e Tirkiye weke ku li Efrînê kir, weke ku li Girê Spî li Eyn Îsa li li Serêkanê kir, êrişê Eyn Îsa jî bike. Niha. Rewşa Eyn Îsa gelekî krîtîk e bi rastî yanî gelekî aloz e heta niha jî me me ji we re behs kir heta niha jî xetereke cidî ya çekdarên girêdayî Tirkiye heta ya hêzên artêşa Tirkiye jî li ser Eyn Îsa hene. Kurd naxwazin Eyn Îsa teslîm bikin lê rewşa Eyn Îsa bi rastî gelekî xeter e, gelekî metirsîdar e. Bibînin xerîtê li pêşiya çavê xwe bibînin. Edî hûn dibînin eger ev kete bin destê Tirkiyê Kobanê û herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji hev tê qutkirin. Tirkiye edî dikare bi rastî yanî Tirkiye eger bikeve vê derê dikare bi rehetî yanî yanî dikare dikare xeterê li ser Reqayê çê bike. Dikare xeterê li ser Kobanê jî çê bike. Em binêrin yanî heta niha yani Îsa neketiye destê çekdaran û destê Tirkiye lê Tirkiye li bazarê jî dikin. Di bin masê de bazarê li gel Rûsan dikin. Bazarê li gel hikûmeta Sûriyê jî dikin ji bo ku hêzên YPG û hêzên Sûriya Demokratîk ji Eyn Îsa derxînin. Berdewam dikim.